تیمک ji pispor û rawêjkarên Amerîkî û Alman û Spanî û Holandî û welatên diniyên koalîsyona dijî Daişê hatiye damezrandin ji bo erkê alîkariya yekgirtina pêşmergan. Li Herêma Kurdistanê pêşmerge du beş in. Yek ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê ve ye û ya din jî ser bi Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê ve ye. Tevî ku Wezareteke Yekgirtî ya pêşmergeyan sala 2005 hata avakirin bi mebesta ku hemû hêzên leşkerî li jêr desthelata wê kar bikin, lê hîn jî hejmara herî mezin ya endamên pêşmerge ne li jêr sîwana wezaretê kar dikin, lêberê fermanên xwe ji her du partiyên siyasî distînin. Koalîsyon geşbîne ku wê cudahiyê hilîne û bibe alîkar ku hêzeke pîşesaz li Herêma Kurdistanê ava bibe. Ew li vî cihî jî dîdevanên wê gavê ne. Armanc ew e ku şeş bû heşt firqe werin avakirin ku ew firqe bi xwe danûstandinan li gel Wezareta Pêşmerga bikin. Ev hêzên ji yekîniyên heftê û heştê dê têkevin jêrî refên wan firqeyan. Di hewldanekê de ji bo yekgirtina hemû hêzên Kurdî. Projeya yekgirtina hêzên pêşmerge ne çîrokeke nû ye. Hewildanên yekgirtinê ji destpêka damezrandina rêveberiya yekbûyî tên kirin. Lê ji ber aloziyên siyasî heta niha tiştekî berçav nehatiye kirin. Karbidestên Kurd dibêjin, vê carê hewildanên wan yên çaksaziya pêşmerge bi alîkariya koalîsyonê li ser rêya rastin. Amerîkayê tehawülü ve vêkira çaksazî de rolekî herî esasî ye karim te gel vê çaksazî de vê tanzîmê de. و هاروکاری جدی شد که امکانات مادی داد، سلاح داد، عیتاد داد، روشکاری داد، تدریب و چهمیا گلک هاروکاری پشمرگا کرد. نها هزین سر به یکیتی و بناو یکینه هفته تن ناس کرن و ین سر به پارتی و جی بناو یکینه هشته تن ناس کرن. اما نبوینه تعرقله. همو او مشاکلانش که نمانشو تأثیرات سر وضعی پشمرگا. هەنگاو بە هەنگاو ئێمە لەگەڵ ئەو چاکسازی کە هاوپەیمانان داوایان لێکردوین بەردەوامین و ئیکەین لە کە هاتوون بۆ لامان ئەوەی کە پێویست بۆ کردومانە جا بۆ معلوماتی جەنابتان ئێمە کۆمەڵی لیوای خۆمان یعنی هەموو خصوصە سەر وەزارەتی پێشمەرگە هەردوو ئالی دبێژن ئەو باش دەزانن کۆ یەکگرتنا پێشمەرگە پێدەویەکە نیشتیمانیەش بۆ هەرێما کوردستانê وجودی یەکێزی پێشمەرگە زەرورە و کە تاو کاتی داعش و تیرۆریستانیش مابن ئێمە پێویستمان هەم یێزەکەمان یەکگرتوو بێ هەم پشتیوانیەکی چاکە بۆ هەموو لایە لێ شرۆڤەکار دەبێژن پرسگرێک نەتەنێ گرێدای ئالیکاریە ئەمریکا و کوالسیۆنەیە یەکگرتنەوە هێزن پێشمەرگیانە پرسگرێکێکە تەکنیکیە ku tu çend rawişkarên leşkerî bînî ji bo alîkariya girtinê bikin. Biryareke siyasî ye û divê ew biryara siyasî li ser asta partî û yekhetî werestandin. هیوا عسمان و gelek çavdêrên din bawer dikin ku li şûna wendakirina dem û çavkaniyan divê hewildanên navneteweyî fişarê li ser kirdayetiyên partiyên siyasî bikin da ku bi temamî girêdana pêşmerge bi partiyan ve were qedexekirin. Sîrwan Qoço, Dengê Amerîka.